me bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn tim û dayim demekî xweş li gel me biqedînin. Em îro bûne mêvanê dayika xwe, em nas bikin ew bi xwe bi temenê xwe çiqas e, li ku derê jiyan kiriye, her wiha jî navê wê û ji ku derê ye. Dema te xweş bû yadê. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah hûn sax bin. Baş in yadê. Kam te nas bikin yadê navê te çi ye? Emîna yadê. Serçava yadê Emîna. Yadê tu çend salî ye? Xwedê ez hey bûme 70 ser kê me nizanim. 70 erê. Yadê niha nas bikim di van 70 saliya xwe de te çi derbas kiriye te çi kar kiriye? Xwedê tu bê çim derbas kiriye. Belê. Wallah. Tu bê çim derbas kir ji ewil ez tenê bûm û bi Xwedê te jî hebûna me ji tune bû. Me heywan ji xwe dît kirin çi bi kezeb rişiyê ne ne yanî ka hebû ez bidim wan ne êm hebû wir min çolê qedandî ez rastî bêjim û ava me bane bû zarokê me hûr bûn û ava ava tehm ana me cî cîkim çûn ava tehm cîkî me a Çûn a ji gunda me a şêrîn tan. Belê. Yadê meselen ev karê berê yê ku we dikir, kengî hûn radibûn sibaha heya hûn dileheqîn û ewqa kar dikir? Bi Xwedê em şeveqê radibûn û em em saet di dêv şevê ji em radibûn me dew dikira heya rol me derdiket. Hûn kengî radikitin? Hûn ilo sibaha ji dê şevê radibin hûn kengî Ê ma ev bi xew tune bû, ne rûniştin hebû, ne xew hebû. Wele ya ê yek jê ez tenê bûm, min tu heya nebihart. Ya di niha çima tu tenê bû meselen kes di malbatê tune bû alî te bik ya tu wahîd bû ez veqetiya bûm kes tune bû em veqetiyan. Belê. Ê destpêka wê ya dê meselen tu ji kîjan gundî yê te çi karî li wî gundê xwe dikî? Em ji ewil de li vê gundî me. Ji destpêkê tu ji vî gundî ye. Çirkê çêbû me li vê dera me. Belê. Niha meselen di nav vî gundî hanê de karê ku we dikir sibeha herî zêde çi bû? Pez bû wê pez bû dew bû kilan bû bêrî bû ava vane bû tenûr û nan bû ana bû ê firnê ji xwe ketin rehetiyê. Belê. Niha te dewê xwe bi çi dikilaya dê? Eyar bûn eyarê heywana tey ku me re miyekê şerjê me dikir meşk jê dibin meşk û sê dal çî dikirin û me dew dikila. Belê. Niha ew meşkê ku we dew pê dikila we bi ser destê xwe çê dikir? Te bi xwe çêkirî we çawa çêdikir? Na wele ku amo jina ma ji mir çêdikirin. Û didan te te jî te ser çêdikir? Ji mir çêdikirin hazir dikirin ji xwe rîja me jêr digon çatimî me sê darçî dikirin me meşka xwe davêtî û me dewê xwe dikila. Belê. Niha dema we dew dikila çiqa rûn derdiket we çi dikir jê? Me dihilan ji rûnê me eyarek ji me çêk me tije rûn dikir ê nîvişk. Heya tije dibû ja me dihilan satira me mişt dibû me car di ber re ja me eyar çê dikir navê an jêr digon hîs me ber re hîza dida. Belê. Niha êdê we difirot ya tenê we ji bo malbata xwe çê dikir? Xwedê zêdeyî me ba me difirot û ne zêdeyî me ba me dixwar. Belê. Niha we pezê xwe wan dibir bêriyê. Te dî digot berê diçûn Em çûn bêriyê, em çûn beriyê, erê la erê me gelek ezab xwe. Hûn çend roj di riya xwe diman ya dê he hûn digihan ew cihê? Na na em di riyê digihan seyara çûn em di riya xwe digihan. Erê. Hûn di wê dera şevder wan diman yan na? Erê la me kon dibir, em kon, pez, xirat, livîn, em em du meha li wir diman. Belê. We xanê xwe tiştê hazir giş we bi xwe re dibir yê lazim we bi xwe re dibir û hûn diman. Çi tiştê ji me re lazim ba me li wê de me hew ne rê tune bû seyare tune bû me kirê dikir em pê çûn na berê ne wek niha bû. Belê. Ana giş bûn xwedî seyare. Rast e. Niha li wê dera hanê ew pezê ku wan xwedî dikir şîrê wan mastê wan we li wê dera difirot? Me na me li wê de dikir rûn dixist sîza me bi xwe re tanî vê derê. Erê. We ji bo xwe malê tanî û tu wek te got tiştê zêde we difirot. Belê. Ya dê niha wekî dîtir meselen karê di nav gund de herî zêde tu dî gundê me gişt tê naskirin bi heywan çawa xwedî dikin him bexçe him jî meselen nanê tenûrê. Saet çi radibû te nanê xwe lê dixist? Xwedê me sibê radibû hevîrê xwe dikir û me hema ber ro ava esir me nanê xwe lê dixist û me livînê xwe ber derdixist û me ber şîva xwe çê dikir û me Ma çi hal la. We karekî dikir we di ber sê çar karê din dikir. Ebeden. Xwedê heyanî tenûran min di hewşê de bû min min tenûr li hev dû dixist min bi niga hêlana zaroka de. Belê rast e. Wallah. Ya dê kehrebe wê dema hanê jî tune bû, av tune bû. Kehrebe hebû de ca her sibe re lempa bişo û tije gaz bike erê la. Belê. Çi hal bû ma me qal nekin çêtir. Yanî tu aciz î ji ew halê berê. Quran. Belê. Ya dê niha di nav gund de herî zêde meselen kar ku hûn dikin bi hev re û hûn çi karî bi hev re pê radibin? Meselen seyna seynandina malekê bi, paqijkirina cihekî bi. Berê xelk giştik îyalê wan tune me gişa alî hev dikir. Ana herkê karê xwe dikir. Îyalê gişa çêbûn û ne me xelk xwe datînin kes herkê karê xwe dikir. Belê. Û demên berê we bi destê xwe jî kelpîç wan çênedikirin? Me giş ev xaniyana gişa giş me birîn û giş me kirin kelpîç û giş me lê kirin û giş me yek jî nedigirt ce me tune bû em em yekî ji xwe re bigirin pêş me lê ku ya bi destê wan ya bi seyîn Belê. Em Te giş jî bi destê xwe çêdikir. Niha hûn gelek ditehebîn. Erê welleh. Belê. Ya dê niha demên ku ev karê wilo hûn dikin bi hev re tu û eyalê xwe, malbatê xwe wan giş. Wextê hûn xwe îstîrahet dikin meselen hûn çawa dikin? We behsa çîrokê berê wan nedikir? Ma kî varayî behs bik. Carna ji wan re bin lew karê em ana derketa ku televîzyonê wan derkeve zanîba bê me çi kar dikir. Belê rast e. Ya dê xwarinê wê berê herî zêde çi bûn? Xwedê me ev bilxur bû, tirşka fasûliya bû, a pitata bûn, pitat hebûn, xurme hebûn, dims hebûn, pir bû, helaw pir bû. Nana jarî xwarinê pir bû. Belê îca dema ke ezîmak yan jî şahiyek, heflak çêbiba we çi Ezîme jî kî bihata me berx ji wan şerjê pez hebûn wê çaxê. Belê rast e. Him xwarina we, firavîna we ji malê, nanê we ji malê, her tiştê we ji malê bû. Belê. Ya dê niha demên berê zarokê we wan diçûn dibistanê medreseyê wan. Erê law. Erê. Sibeha zû we ji wan re ew wek lefê lê te dî hin dayik hin hazirî çêdikin. We ji wan rûn li ser nan çênedikir? Rûn me li ser dikir, me rûnê nivîştir nanê wan dikirin, me riya bi hilan da rûnê xwe hevrêj me ji wan re çêdikirin. Tişkê pirs dikir dema tu biçûk bû te çi bi xwe re dibir? Taban vanê kesên piçikî mezin. Ê me neçû medresa. Erê qal dikirin digotin me tim dayikên me ew rûnekê me tanî wextê tanîn ji me li ser nan çê dikirin û me bi xwe re dibir. Rûnên wî ji ser nên dikirin tenê rûnêk neh me ji me şikê dixist. Yadê niha te jî got te bi xwe tu neçûyî medresê. Meselen çima demên berê medrese tune bû ya malbat nedihiştin çawa bû? Xwedê la yadê me neçû. Wê çax nedigon keçik bera herin la wê çax lawik diçûn. Belê. Ma ez ne avan sala boy ez ne avan sala. Belê yanî nedihiştin keçik herin medresê. Ê yadê tune wê çaxê a keçika tune. Belê. Qelîl gunda a keçika tune. Belê. Ya dê niha wekî din karê ser desta mesele neqiş tên te ne tiştên wilo te çê nedikir. Xwedê lew ne ez vala dibûm ne min çê dikir. Ebeden neqiş ma neqiş ten tene filan. Herî zêde karê te derve bû yanî herî zêde xwedîkirina heywan û nan û ev tiştên derve û hundir giş ez bûm erê tu bê çi min kar kiriye. Belê. Ya dî niha te got jî meselen min bi aliyekî xwarin çêdikir ya karek dikir û ji aliyekî zarokekê te dixewir dikir. We çawa tensîq dikir? Ê me çawa bikim mecbûr bûm kes tune bû. Belê. Kesek tune bû ez bûm. Niha zarokê te piştî gîhan te Alî te kirin ew barê te sivik kirin ya welleh ma rebena bûn ê medresa û ja çûn medresa nana welleh kesî ji min tu kar nekir. Welleh diçûn medresa ya bû. Hewê çaxanê te bi xwe bi xwe karê xwe wan Xwedê min te erê welleh. Belê. Ya dî niha we çekê xwe wan çawa dişişt? Ji xwe neke herebe û ne av jî hebû. Te we ava ji gundên Ê mala me av heba tune ma mîna şiştî bana me. Na na. Me bi dista bi dista teşt û me av dida sîtil tije dikir ser tifikê me germ dikir û me çekê xwe dişişt. Belê. Dermanê çekayê çaxê hebû yan na? Soda bû law soda bû. Ew çilo bû yadê? Soda ji wek gewr wek ê ciqay niha bû. Îja me dixist nav av dikiliya me dixist nav dibû wek toraq. Ew toraq me ser digirt û me çekê xwe dişişt sabûnê wê çaxê sabûn jî hebû soda wan jî. Belê. Yadê niha te got ji vî gundî yî ji xwe ya bo jî ji vî gundî ye. Hûn merivê hev in çawa? E. Lay apê min min lê der bû. Belê. We berdêlî te anî ya çawa? Na yadê min na li berdêl. Belê. Ya bo ji te re baş bû? Baş bû walla. Belê. Ji xwe tu dî malbatek in û di gundekî bi hev re mezin dibin. Erê la. Niha daweta te çend roj bû? La berê berê xelk dawet mawet tune bû li ber secera bû. Wî la maz ne Sê çar roja ji xwe sê çar roja du hev dîlan dikirin. Dîlan bikirin dîlan dikirin. Belê. Te dît berê digotin erê dawet wan tune bû bes çawa wek te got misecele û ji xwe têra xwe direqisîn êvarî him jî şîr Roja berê xelkê dîlan dikirin heyal bû dawet. Belê. Ji kêf ji kêf çi. Niha rojên te çawa derbas dibin ya dê di nav gund de zarokê niha îro îro roja te çawa derbas dibe? Xwedê ew ji Zarokê te gişî derdora te nin. Ez ji hundir dernakim, zarok in ji xwe der medresê vanê hatine. Îja derna esir ji xwe re heya mixrib bi topê dilîzin û. Erê. Tu jî carna dernakevî meselen, tu derdora xwe wilo cem cîranekî te be, dostek te be. Xwedê laş ewliya xwe de neçûm dera. Carna çûm derkê malekê digot law gur li ku mirî vaya îro hat vê derê. Ez tu car ji ewil derneketim. Belê. Ji xwe niha em hatin jî te behs kir te got ji ewiliya emrê xwe û heta roja îro ez kar dikim. Erê bi Quran. Niha demên ana tu çi karî dike? Ez nema Hîn karî. heywanê te heye yan na? Heywanê me hene, mirîşkê me hene, kulekê me hene. Erê Bes ez nema karim. Pişta min ketî ber min mane bes te ma min di kar kir. Belê rast e. Xwedê ana tu dora vî gundî kişî bigergî şopan gê min. Belê. Quran. Ya dê niha kulîna te li vîna jî tune ye. Vay kulîna me ku ecêb kir me giş xera kir me kirin ê erdê û me kirin bi elîf û me kirin me îşê kulînê la hema rihê me berê li vîna de bû. Belê. Niha berê te çiqa li vîn çêdikir? Bi Xwedê ha 20 bedla jî min çêkir. Belê. Ya dê giş we wilo bi rengek çêdikir yanî lewnek ya her yek û lewnek bû çawa bû? E, me ava xwe yan. Belê. Her yek û şik ja me qesib tay me digot bera xweşik bin. Bi Xwedê me kulîna xwe kesk û sor dikir. Belê rast e. Çima ya dê dayikê me wilo ji kulînê xwe li vîna hez dikir? E ya dê kurmancê berê wa bûn wey. Belê rast e. Herî zêde bala wan li ser kulîna wan bû, çawa bi an hûn. Digo kulîn tune bû mere ber dîwara bî ja me kulîna xwe çêdikirin. Belê. Rihê me di vîna de bûn ê berê. Belê. Ya berê teşî diristin ji xwe re êg rewagê konê çêdikirin êg ji xwe sicade çêdikirin êg. Yanî heyanî diristin jî. Belê. Herî diristin. Ya dê niha bexçeyê te wan henin? Erê wele em bexça çê dikin, em ava behcana çê dikin, em behcanê reş dikorin eş dikin. Belê. Va ev tiştên niha te goya dê demên berê ev tişt hebûn yanî behcan wan dikonan yan na? Na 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 ew bîstan hebû me bîstan çê dikirin û hew. Belê. Ê niha çi li cem te heye? Ser rewa Xwedê Teala çê baran pir bû. Belê rast e. Me bîstan çê dikir. Niha çi bexçeyê te heye çi li cem we heye? Wele behcan wan hene. Behcanên reş in û ê sor in û îja te dî wexta wan e ma petêxa tu cebeşa tu çi çê dike çê dike. Çi her tiştekî di wextê wê de bû hûn ji xwe re çê dikin. Ji ser bîrê îja me bîr kolan û. Belê. Carna tu bi xwe nari nav wan. Xwedê la heva nêzîk jî ez nema kan bimeş. Belê. Piştam diş. Nik li dû min nayê. Siheta te çilo yî yadê înşallah tu lo baş e li ser wa xuya yanî heta astekê li ser qeweta xwe yî baş e. Erê erê ana werê têvî qey ez neîşim ê ez nikan bim ji vir û deran ji ber pişta min nik li dû min nayê. Wallah. Hûn jî gelek teebînin we di nav jiyana xwe de gelek teeb dîtine. Berê ye erê Belê rast e. Yadê em kêfxweş bû me te nas kir. Saeta te xweş be. Sax bin Rabbî sax bin Xwedê birakê û bê rehmet dê. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, bi hêviya ku demeke xweş û geş li gel bernameyê qedan dibe, ji bona we jî dibêjim bi xatirê we.